جێگیری پەیدارێ وەزارەتا دەرڤەیە ئەمریکا ڤدەن پەتال گوتنên جو بایدن سەرۆکê ئەمریکا نەعەجیبîne ku serokê Çînê bi dîktاتۆr binav kiriye. ام ندو دلین درباره دست نشانکرنا هن خالن جیاواز یان جی کو او خالن ام لسروان نهورانه هلبت یک جوان خالان او ین کو سروک و وزیر در و زلال کرین جدا هند نابرا دیموکراسی و زوردستی دانه. د کۆمبوونێک پارەکۆمکردنی دا بۆ هەڵبژارتنên سەرۆکاتیya sala 2024 بایدن got şî ئاگهدارî wê balona sîxuriyê ku di esmanê Amerîka da li meha dû firiye û xistiye xwarê nebûye. Ev şermizariyeke mezin e bo dîktatoran ku nizanin çi rî daye. Serokê Çînê şî kete di astengiyan da û ew yek red kir ku tiştekî wesa çêbûye. Mao Ning peyvdara Wezareta Derveya Çînê di civînek rojnamevaniyê de bersiv da. Daxuyaniyên Amerîkayê bi tevahî bê watê û bê berpirsiyarî ne. Bi tevahî berevajî rastiyê ne û bi awayekê xeternak protokola dîplomatîk û rûmeta siyasî ya Çînê bi tundî bin pêdike. Ev provokasyoneke siyasî ya eşkere ye. Gotinên Biden rojekê piştî seredana Anthony Blinken wezîrê derveyê Amerîka bo Beijing hat bo başkirina peywendiyan û piştî xistinexwara balonê di dîrokê de gehabûn astê herê xirab. وک ام دبینن رخنین بر پرسین دا آستا بلندا دوم بکن از بیجم آلیه چینی و بپرسه کانه سود وانتی کلیان ایدیده چی به؟ Dema ku Blinken di seredanê da neşya çi destkeftan bi dest bixe ew şî rêkeftin ku her du alî bo ragirtina aramiyê hevkar bin da ku peywendiyên Amerîka û Çînê negehin astê pevçûnan. Raporta Patsy Widakuswara, Helen Sindhi, Dengê Amerîka.